Eve mizgefta Şîlanyayê li qeza Batîfa. Êvariya roja duşembî li demê encamdanan vêja mexreb, gencekê 24 salî pêşnivêjiyê diket û digel xwendina Sûret el Fatîhe dikevît û diçîte ber dilovaniya Xwedê. Demê nivêja mexreb bî em hatî cemaetê de cemaetê kin. Feqî ew jî kil vê dirê berahîka me nivêj da desta vê nivêjê kir. Digot Bismillahirrahmanirrahim elhamdulillah rabbil alemîn bes ev e. Got û ket. Wextê ketî cemaetê wala nivêj betal kir. Nivêj betal kir, rakir û bir. Heta me nivêja xwe kir wala em ji nîv deh ketî em çû me pirsa kir got pa bir zaxo. Wala nîv saetayê pê neçû me telefon kir got wala emrê Xwedê kir. إياك نصيحتي يا أحمد دور العلم علمي الخكومك علمي بس علمي فقط والله العظيم كل شيء ما الدنيا ما تستحق اتقي الله حيث ما كنت. Îmad Gulî ew gencê ku di bihara jiyê xwe de li vê mizgeftê we xer kirî, di tomareka dengî de ku bo yekê ji hevalên xwe fire kiriye, şîretê lê diket ku axireta xwe bigirît û dibêjîtê ku dinya her hêlan e. Êk ji hevalên wî jî behs li dîndarî û rewiştberzî û girêdana wî digel mizgeftê diket. Kak Îmad heval û biraderê me bî. Em her roj dihatîn mizgeftê, mizgefta Hecî Umer ku berniya ser mizgefta Şîlan ya li qeza Batîfa. Îmad ehlê sunne wel cemaet bû ku digel me bû daîmî li mizgeftê û daîmî jî bang dêr bû ku bang jî da û pêşnivêjê jî bi rastî jî teqsîrî nedikir her gava pêşnivêjê me hazir nebûye. Maşallah sihbetê wî jî tişt ez pê mayim ecêb girtî hemî sihbetê dînî bîn. Ji hindî mirovekî bi rehm bî hema ez bi hindî dilê min pê ve. Babê Îmadî bi çavên girî ve behsê ji destdana cigera xwe diket û dibêjît kesekê dilovan û guhdar bû. Du xwarzak hebîn du. Berî biçi camê, hayê dibîne zavayê me. Her du êdeyna vê milî êdeyna vê milî hem haçekê li vê dayê kir. Wasa xwarzakê dixwe diyana, wasa diyana çend çû cam et hat dan ber milê xwe maç lê dan. Xwedê xwe ta bêje ji dilê wî bîn. Hind hecet ye. Elhamdülillah şükür Xwedê me xwe li ber girt, Xwedê Teala enî hind quwet da me me şiya me tehemmül kir me me navê Xwedê înad me got inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbî te da min, ya Rabbî te bir, ez razî me. Qedera te înay. Ma çiş min nayêt. Ya Rabbî tu fedlekî mezin bidiyê. Me eve divêt. Alemek jê razî bin me eve divêt. Mezaja ji Xwedê min e ten mala Xwedê Teala min bere. Bî mêvanê Xwedê Teala ez pişta min a min dê ya rast bî. Îmad Gulî ew genceyê ku dilê wî girêdayî mizgeftê û her li mizgeftê di nivêjê de dilê wî ji lêdanê rawestiyayî. Ew nimûneya gencên dînperwer bû. Berdewam pişikdarî di xol û berîkaneyên Quranxwendin û bangdanê de dikir û şiya bû 44 sûretên Qurana berêz û 54 fermûdeyên Pêxemberî silav Xwedê ser bin ji ber ket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Qeza Batîfa.